Dem baş xwendekarên hêja û delal, ez mamoste Jînda bi we re me, branşê bîrkarî refa 11. Destpêkê em ê werin kişandina tîkî. Tabii dema ez dibêjim kişandin, yanî helbetê tiştek heye wê dikişînê. Ana va ev li vê de pênûsê min li vê de ye. Ez werim wê bikişînim. Mane ez ê we min pê bigirim û ez wê hildidim. Dema min got tîkî, yanî wilo. Tamam, ya zê hem jor ya zê dakevin binî. Dema ez bêjim asoyî ya zê wilo herim ya zê wilo herim. Tamam, yani ya wê kişandina min dema ez wilo herim û ez wilo herim ev bû asoyî. Lê kişandina tîkî yani ya meselen ez ê herim jor ya zê dakevim binî. Tamam xwendekarino ana em ê werin kişandina tîkî ji xêzika grafîkî re. Tayb, ji bo xêzkirina grafîkî Ji fonksiyona f x komî bî. Yani heger fonksiyona te bi vî awayî bê f x komî bî. Manato Dema bi vî şeklî bê heman xêzkirina fonksiyona fx e lê û b em wê dikişînin. Bi kişandina bi qasî b em ê bikişînin. Yanî heman xêzika grafîkî ya fonksiyona fx temam heman xêzika wê grafîkî û bi qasî b em ê bikişînin. Temam û bi qasî b em ê bikişînin. Tayb heger b mezintir be ji 0 wê demê bi aliyê OY. Heger b biçûktir be ji 0 wê demê bi aliyê OY de bir. Tamam xwendekaran heger b mezintir be ji 0 bi aliyê OY, heger b biçûktir be ji 0 bi aliyê OY de bir yanî bi aliyê binî. Ana di riya mînaka em ê fêr bibin û mînas bikin bê çawa em ê va axaftinê xwe bitebiqînin. Mînaka yekem. Mînaka yekem dibêje em xêzika grafîkî ji fonksiyona fx yeksan x da komî sisiya xêz bikin. Em xêzika grafîkî ji fonksiyona fx yeksanî x da komî sisiyan re xêz bikin. Em ê werin. Heman destpêkê heman xêzika grafîkî ya fx yeksanî x da. Bala xwe bidîn. Ana ev x yeksanî x dan tenê. Mane me dersa çû de me bir bê çawa me wê xêz dike. Xêzika wê me got her dem te dît fx yeksanî x dan bê xêzika wê sabit e. Komî sisiya lê zêde bû. Ev komî sisiya nefsa wê komî bî. Ana em ê werin. Bî ne cem me yeksanî sisê ye û ev sisê ne mezintir e ji 0 mana tu wê demê tê wê bikişînê tê grafîka xwe bikişînê bi çiqasî tê bikişînê bikişînin bi sê mena bi aliyê y o y. Bala xwe dê me got heger b mezintir be ji 0 bi aliyê o y. Manato b yeksanî cem sê sê ye mezintir e ji 0. Em ê bikişînin bi sê mena bi aliyê çi o y. Yani ana em ê werin hevayê Ev y, y dabir ne wilo x, x dabir. Li vê de jî oy. Tayb dibêje fx yeksanî x da. Dema grafîka me fx yeksanî x dam şiklê wê sabit heb vî awayî bû wilo ya na? Ev şiklê parabol dida min wilo xwendekarno. Parabol dida min. Gotiye em ê bikişînin bi sê mena. Dema bi sê mena mena tu ev parabola min tê kişandin bi sê mena. Mena tu ka sê mene bi aliyê OY. Ev OY mena tu vî alî ez bi sê mena. Mene yanî dema yek di du sisê li vê de hene ne. Mena tu bi sê mena mena tu ev Ev parabola me, ev parabola me, ez wê dikişînim tê vê de. Ez wê dikişînim, ez wilo pê digirim, wê dikişîn tê kuî de, tê ehvê de. Yanî dibe ji vî şiklî. Ehveya şîn tê li vê de, tê ser vê xêzikê û li vê de çêdibe. Yanî ev dibe a bingehîn a ku ji min dehew dikin heveya sor e. Wê kişand hat vê de. Cem bi sê mena hat vê de. Tamam xwendekarno ev mînak me ji wir nas kir. Hema xêzika grafîkî ya fx yeksanî x dan ji xwe tu berê vê nas dikê li cem te ji vî awayê newlo fx yeksanî x da. Lê dema wexta min got komî sisiya mana tu bî yeksanî sisêyê mana tu bî mezintir e ji sifir tu bi aliyê çi dikişînê owa lê bi çend mena bi sê mena mana tu veya jî dibê navê vê fo ev grafîka hanê xêzkirina çi ye a f x yeksanî x dan komî sisê. Tamam xwendekarno ana mî werin mînakekê din. Mînakek di dibêje heger em xêzika grafîkî ji fonksiyona fx re Yeksanî X dam kêmî di du. Xêz bikin. Teyb xwendekarno dîsa jî bala xwe bidin vê şiklê hanî. Fx yeksanî X dame lê kêmî di du e. Ev Fx dam manê nefsa wê me berê biriye parabol didê me mana tu heman xêzika grafîkî ya fx yeksanî x dam wilo ya na. Lê ana em ê werin b yeksanî çi qase ye? B yeksanî nîgetîf di do ye. B yeksanî nîgetîf di do ye. Çima nîgetîf di do? Bala xwe bidin şiklê wê bingehî mane pozîtîf bîye. Teyb li vê de cem me hatî nîgetîf menatu nîgetîf di doyê û hevdanî pozîtîf ev pozîtîva bingehîn dibê çi? Dibê nîgetîf di do heta ev şikil dayîm menatu vê de bî çiqasê ye nîgetîf di do nîgetîf di do biçûktir e ji sifir lê dema biçûktir be ji sifir em dikişînin bi aliyê O y dabir dema bî biçûktir be ji sifir em dikişînin bi aliyê O y dabir bi du mena. Bi du mena. Tamam. Ana em ê werin grafîkî çêkin. Y y dabir X X dabir. Li vê de grafîka me bi vî şiklî wilo ya na. Grafîka me dibêje heman xêzika grafîkî ya fx yeksanî x da. Mena tu ev heman ev ne wilo parabol. Ev ya wa fx Yeksanî X dam. Ev grafîka hanê vê didê diyarkirin. Temam xwendekarno me got ev grafîka a fx yeksanî X dame me dersa berê biriye me gotî hertim şeklê wê thabit e vê parabolê didê me. Lê Gotî û nîgetîf dido. Dema nîgetîf dido jî hebê, me got zagonek wê heyî. Tê werê lê binerê. Nîgetîf dido biçûktir e ji sifir. Bi aliyê o y da bir tê mena tu ez ê werim bi di mena. Mane nîgetîf dido ye bi di mena mena tu. Ev menek ev dido. Mena tu tê li kwî de grafîka me ez ê vê bikişînim tê kwê de tê vê de yanî wilo dibê. Temam xwendekar, ez ê wê bikişînim tê bi vî alî. Weke inu ez vê parabolê digirim û ez wê dadixim binî. Yanî dibê ev a sor a bingehî. Temam? A ji me de'w dikin çi ye? De'wa vê dikin. Yanî fx yeksanî x dam kêmî di du. Ev parabola şîn weke nûs pê bigirim û ji wê daxim binî. Kişandin navê wê kişandina tîkî. Mînakek di cem me heye. Dibêje em xêzika grafîkî ji fonksiyona fx yeksanî nirxê mutleq ji x re komî yekê. Xwendekar, fx yeksanî nirxê mutleq ji x re komî yekê. Tu berê nirxê mutleq ji x re me grafîka wê dersa çûbiriyê tu berê nas dikî. Lê bes komî yekê kiriye ji te. Mana tu heman Xêzika grafîkî ya fonksiyona fx yeksanî nirxê mutleq ji x re lê b ne yeksanî yek e û yek mezintir e ji sifir mana tu wê demê bi aliyê Çi didirê dema mezintir be ji yekê, dema mezintir be ji sifir. Bi aliyê çi dirê? Bi aliyê o y. Bi çend mena? Bi qasî menekê. Bi qasî menekê. Ji ber ku komî yekê ye mana tu bi qasî menek. Em ê werin grafîka xwe xêz bikin. Y, y dabir. X X dabir. Ev jî O ye. Sê, çar, pênc mîna. Ana em ê wir. Fonksiyona nirxê mutlaq. Fonksiyona nirxê mutlaq. Grafîkiya wê bi çi awayî ye? Ne bi vî awayî ye. Hê me dersa berê bir grafîkiya wê bi vî awayî ye. Lê em ê wê bikişînin bi çend mena bi menekê. Yanî tê hava ev meneke mana tu tê kuê de hava yek tê vê de. Wilo ya na ke eno ez ji xwe re bi vê grafîkiya xwe bigirim ez wê bikişînim jor. Tê dibê bi vî awayî. Temam ev e ya fx yeksanî nirxê mutleq ji x re komî yekê lê ev grafîka min îşîn a fx yeksanî nirxê mutleq ji x re yeksanî nirxê mutleq ji x re. Zehmet tenê kişandin tenê kişandin gelekî hesan. Newlo xwendekar nû. Tenê ez wê dikişîm bine min pê min vê girt min wê kişand bi çend mena bi sê mena menek di do sisî. Mana tu grafîka min hat vê de. Li vê de min heman xêzika grafîkî a fx yeksanî x da me lê min wê kişand bi di mena lê bi aliyê o y da bir. O y da bir mana tu daket binî. Li vê de heman xêzika grafîkî ya nirxê mutlaq e wilo ya na lê min wî kişand bi çi? Bi yek menê bi aliyê o y ji ber ku Heger bî mezintir be ji sifir bi aliyê o y, biçûktir be ji sifir bi aliyê o y dabire. Kişandina asoyî ji xêzika grafîkî re destpêkê ji bo xêzkirina grafîkî ya fonksiyona em ê werin a yekê ji bo xêzkirina grafîkî Ji fonksiyona fx yeksanî x kêmî a giş da. Ji bo x kêmî a giş da. Li vê de ev fonksiyona ku te dît fonksiyona te bi vî awayî mana tu heman Xêzika grafîkî ya fonksiyona fx yeksanî x da. Heman xêzika grafîkî ya fonksiyona fx yeksanî dam. Fx yeksanî dam hûn zanin parabol didê parabol didê min. Û bi qasî amene. Û bi qasî çi? Amene. Lê heger A mezintir be ji sifir bi aliyê OX. Heger A biçûktir be ji sifir bi aliyê OX dabir. Ji xwe tê vêya ji xwe re ezber bike û têxê mejiyê xwe de. Madam xêzika min î grafîkî asoyî ye yanî ahwilo vî ahwilo ya tê wilo bikişîne ya tê wê wilo bikişîne. Ya pênûsa xwe wilo bikişînim ya zê wê wilo bikişînim. Nema wek atîkiye ya zê bi jor bikişînim ya zê binî bikişînim. Temam xwendekar. Mena tu her te dît grafîka te bi vî awayî heman xêzika grafîkî ya fonksiyonê ye û bi qasî a mene tê bikişîne û bi qasî a mene tê bikişîne. Heger a mezintir be ji sifir bi aliyê o x be. Hek a biçûktir be ji sifir bi aliyê o x dabire. Em werin mînakekê bidin. Mînak dibe em xêzika grafîkî ji fonksiyona fx yeksanî x kêmî sê da. Dibe em xêzika grafîkî ji fonksiyona fx yeksanî x kêmî sê da. Em ê werin xwendekar no ev fonksiyon cem me heye çi şikil tê bîra me ev şikil tê bîra me. Mana tu wê demê f Heman xêzika grafîkî ya fonksiyona fx yeksanî x da. Mana tu heman xêzika grafîkî ji vê fonksiyonê re û bi qasî çi qasî em ê bikişînin? Bi qasî sisiya. A, bala xwe bidênî A mane yeksanî sisê ye û sisê mezintir e ji sifir û sisê mezintir e ji sifir. Mana tu wê demê bi kîjan aliyê bi aliyê O x em ê bikişîn bi kîjan aliyê madam A mezintir e ji sifir bi aliyê O x em ê bikişînin û bi çend mene û bi sê mena û bi sê mena. Temam xwendekar no mena tu te fonksiyona te bi vî awayî ye. Heman xêzika grafîkî ya fonksiyona fx yeksanî x dabire tu berê şiklê vê zanê parabolê didê te îca ji bo tu kişandina wê bi sê mena ye ji ber ku a mezintir e ji sifir bi aliyê ox û bi sê mena tê bikişînî. Yanî em werin grafîkî xêz bikin. Ev x, ev x dabir. Ev y, ev y dabir. Û li vê de o. Heman xêzika grafîkî ya çi ya fx yeksanî x da. Ev fx yeksanî x da. Lê dibêje em ê wê bikişînin bi sê mena bi aliyê çi OX. Bi aliyê OX wilo. Mena tu ev grafîka xwe racemê ez wilo dikişînim. Bi çend mena? Bi sê mena. Mana ev yek e, ev di do ye, ev sisê. Menek di do, sisê. Mana tu grafîka min ev lûtkeya wê tê tê kû de tê li ser sisiya. Yanî dibê bi vî awayî. Ev sisî. Eveya dibê fx yeksanî x kêmî sisiya da. Temam xwendekarno mana tu bi sê mena tê vê de. Grafîka min ji vî şiklî tê weke nû ez pê bigirim ez rajimê wê deynim vê de. Temam xwendekarno. Ev jî çû. Heman xêzika grafîkî ya fonksiyona fx yeksan x dame û bi sê me name bi aliyê çi kişand bi o x bi aliyê o x. Ev jî çû. Mînakek dijî li cem me heye. Mînak, fx divê em xêzika grafîkî ji fonksiyona fx yeksanî nirxê mutlaq ji x komî di do nirxê mutlaq ji x kêmî. Nirxê mutlaq ji x komî di du. Li vê de ev fonksiyona hanê em ê ana werin dîsa heman xêzika grafîkî ji fonksiyona Madam nirxê mutlaq heye kîjan fonksiyon? Fonksiyona nirxê mutlaq. Temam xwendekar. Û bi çend mena madam a biçûktir e ji sifir a yeksanî nîgetîf di do ye û biçûktir e ji sifir mena tu wê demê bi aliyê o x dabire û bi çend mena bi du mena bi di mena yanî wê were grafîkî bi vî awayî X dabir, X, Y, Y dabir. Ev jî o. Me got xêz fonksiyona nirxê mutlaq bi vî şiklî ye. Tamam. Û bi dimena bi aliyê O, X dabir. Ka O, X dabir, O, X dabir. Yani bi vî ala. Ez ê vê grafîka xwe bi vî alî bi vî alî ez ê bikişînim bi aliyê O, X dabir. Yani hawlo. Yanî wê werê bi çend mena gotî bi nîgetîv dido. Yanî ev menek ev dido nîgetîv yek nîgetîv dido. Yanî tê hevê de. Yanî tê bi vî şiklî. Weke eno min veya xwe ev me grafîka xwe girt û min wê kişand anî vê de. Kişandina me bi di mena min kişand hat vê de. Wilo jî me xêzkirina kişandina asoyî ji xêzika grafîkî ya fonksiyonê re nas kir hek fonksiyona me bi vî awayî bê hek fonksiyona me bi vî awayî bê temam xwendekarino hek fonksiyona bi vî awayî bê Mînakek val cem e heye f x yeksanî x kêmî sisê gişt dam nifsa fonksiyona f x yeksanî x dam ji xwe tu berê grafîka wî zanê û a mezintir e ji sifir a mezintir e ji sifir bi aliyê o x min hat bi vê grafîka xwe girt min wê kişand anî bi vî alî de û mînaka di nirxê mutlaq ji x komî di do gişt dam. Heman xêzika grafîkî ya A çi bû? Madam nirxê mutleq e fx yeksanî x e, nirxê mutleq ji x re û cem A biçûktir e ji sifir, dema biçûktir be ji sifir mena tu bi aliyê o x dabire, bi aliyê o x dabire lê bi di mena havayî menek di do grafîka xwe min pê girt û min kişand anî vî alî. Mulo kişand anî vî alî. Wilo me ev jî xelas kir ana ji bo xêzkirina grafîkî ji fonksiyonê re lê bi vî awayî x kêmî a dan komî bî komî bî ana em ê werin vê çareser bikin. Fx yeksanî ev a di diwa ji xwe. A di diwa ji bo xêzkirina grafîkê ji fonksiyona fx yeksanî x kêmî a giştdan komî b. Li vê de heman xêzika grafîkî ya fonksiyona fx yeksanî x da û bi qasî Îca em ê werin li vê de piçkî nabê wek a berê piçkî ne gelekî temam xwendekar no piçkî ne gelekî û piştre kişandina wê piştî te ev xêz kir kişandina wê Bi aliyê OX yan jî yan OX dabir li gorî li gorî A li gorî çi A û kişandina wê bi aliyê OY yan jî OY dabir li gorî çi li gorî B. Yani heger A mezintir be ji sifir bi aliyê OX û biçûktir be ji sifir bi aliyê OX dabir. Û heger B biçûktir be ji sifir bi aliyê OY dabir. Heger mezintir be ji sifir bi aliyê OY. Lê heger ji vî şiklî bê. Çima? Vî şiklî danin me yanî hey grafîka te wê werê bê kişandin bi vî alî jî di meselen û bi aliyê jor yanî tê werê li gorî asoyî û tîkî bi hev re tê çêkê asoyî û tîkî bi hev re. Em ê werin mînak nîlce me henin em ê çareser bikin. Xwendekarno dersa me gelekî hesan e û gelekî xweş e û kişandin heta di jiyana xwe de tu gelekî pêk tîne. Di jiyana xwe de jî gelekî pêk tîne. Ana em ê werin mînakek li cem me heye. Dibêje em xêzika grafîkî ji fonksiyona fx re yeksanî X komî di dua dam komî sisiya. X X komî di dua dam komî sisiya. Em ê werin xwendekarno ev fonksiyona me ne nefsa vî şiklî ye. Tamam nefsa vî şiklî ye. Mana to em ê werin. X madam X te dîtiye û giş da mana to ekê di heman Fonksiyona fx yeksanî x da. Newlo heman xêzika grafîkî ya vê fonksiyonê ye. Ana mêwir a ne yeksanî nîgetîv dido ye. Madam a yeksanî nîgetîv dido ye mana tu biçûktir e ji sifir. Dema biçûktir e ji sifir bi aliyê çi dem dirin? Bi aliyê O x dabir. O x dabir. Lê em ê werin cem min bî jî heye li vê de çi jî heye? Bî jî heye. Bî çiqas heye? Bî yeksanî sisiya ye. Sisê mezintir e ji sifir mena tu wê demê bi aliyê çi ye? Daîmen bî aliyê o y diyar dike û a aliyê o x diyar dike. Mana tu bî mezintir e ji sifir bi aliyê o y dê. Em ê ana werin grafîkî xêz bikin, em ê nas bikin ser resim bê çawa çêdibe. Ev y, ev y dabir, ev o, ev x, ev x dabir. Ana me werin heman xêzika grafîkî ya çi ye fx yeksanî x dam. Mana tu çi dê me parabol didê. fx yeksanî x dam. Lê gotî a yeksanî nîgetîv dido. Yani nîgetîv dido bi kîjan aliyê dirim bi aliyê o x dabir. Ka o x dabir havay o x dabir yani ez bi vî alî dirim. Yek nîgetîf yek nîgetîf di do. Lê ez wê li cem wê naresimîne ma ne şertekî mercekî di jî cem me heye. Dema sisê bê. Sisê mezintir e ji sifir. Bi çi alî dirê? Bi aliyê o y ka o y hevay o y. Tê bi vî alî. Yek di do sisê hevay sisê li vê di. Manato ez ê werim vana herduka bigihînim hev. Bine, ez ê vê û vê xalê ji ber ku a ceme heye û bê ceme heye ez wa digihînim hev. Digihînim hev mana tu grafîka me tê kişandin. Tamam xwendekarino me got a ceme nîgetîv di do derdikeve bi aliyê OX dabir û bî jî ceme sisê bi aliyê OX hevayê herduk jî heva li vê de tên qutkirin. Dema bi herduk li vê de tên qutkirin mana tu parabola me tê kişandin bi vî alî yanî ev parabola xwe ez tînim hevê de. Yanî ez pê bigirim û ez wê bikişînim bînim vê de hevayê tê hevê. Wilo ev jî tê şîrovekirin. Ana em ê werin me Kişandina asoyî ji xêzkirina grafîkî re nas kir. Di şiklê fonksiyona cem me hebû. Heger x kêmî a gişt dam cem me hebû, heger x kêmî a gişt dam komî b li cem me hebû. Me her du şiklê xwe jî şîrove kirin. Ana em ê werin a sisiya ji bo xêzkirina grafîkî a sisiya ji bo Hêzkirina grafîkî ya fonksiyona f x yeksanî nîgetîv f li x ya jî tu dikarî dînî bi şekil y yeksanî nîgetîv f li x mane y û f li x heman in. Ev ya Ev ya heman xêzika grafîkî ya fonksiyona f x. Lê madam nîgetîf X heye tê hevbera wê bibê. Tê çi bike? Tê hevbera wê bibê li gorî tewareya X, X dabir yan jî Y, Y da. Tê werê dûra heman em xêzika grafîkî ya fonksiyona fx dibin. Tamam. Û piştre hevbera wê dibin. Hevbera wê. Hevbera wê ceme bi kurdî tu dikarî beroşa xwarinê wexta tu tê di becana û becanê reş wa giş û birinc tu tê di kom dikê li wek şiklê parabolê va me dane dema tu diqulpînê. Tamam hevber tê bi mana qulpandin dema tu diqulpînê hevbera wê bibin. Temam xwendekar no hevbera wê bibin em ê werin mînak li cem heye em ê şîrove bikin. Mînak dibê em xêzika grafîkî ji fonksiyona fx yeksanî nîgetîf x da. Em xêzika grafîkî ji fonksiyona fx yeksanî nîgetîf x da. Ez ê werim. An fx yeksanî nîgetîf x da ma ne nefsa wê heman xêzika grafîkî ya fx yeksanî x da me? Hê xwendekar no heman xêzika grafîkî ya fx yeksanî x da me. Yani aholo tê bi vî awayî tê. Fx yeksanî x da. Madam negatîf x da me mana tu ez ê hevbera wê bibim. Ez ê çi bikim? Ez ê hevbera wê bibim. Yani tê dibê bi vî şiklî. Ev bera. Beroşa me xwarinê dema ez wê diqulpînim ev dibê hevbera wê y fx yeksanî negatîf x da. Tamam. Yani grafîka me bi vî şeklî madam fx yeksanî negatîf x da tê bi vî şiklê hanî. Tamam xwendekar no. Hevgiya we hevber me nas kir yanî dema tê qulabtin. Mînakek dijî li cem me heye. Mînak dibêje em xêzika grafîkî ji fonksiyona fx yeksanî Negatîf x kêmî sisiya da. X kêmî sisiya da. Xwendekar no ev fonksiyona hanê nayê şiklê wê f x yeksanî x kêmî sisiya a da. Newlo nefsa vî şiklî dema nefsa ji vî şiklî bû me digot heman xêzika grafîkî heman xêzika grafîkî ya kîjan fonksiyonê f x yeksanî x da. Lê cem min çi jî heye? A heye. A ne yeksanî sisiya ye û ev sisê mezintir e ji sifir. Wê demê bi aliyê çi tê? Bi aliyê O X O X tê. Bi aliyê O X e. Û madam nîgetîf li cem me heye berî wê, madam nîgetîf jî heye, mena tu ev nîgetîfa çi heye? Çi mena tu cem çi heye? Hevber heye. Çi cem me heye? Hevber. Li gorî hevbera me jî ji xwe herdem li gorî x x dabir em çêdikin. Hevbera me jî li gorî x x dabir yanî tê bi vî şiklî. Ev grafîka me ye. Y y dabir x x dabir ev jî o. Me got heman şiklê parabolê bi vî şiklî ye. F x yeksanî x dan bi vî şiklî ye. Fx yeksanî x dam. Lê a cem me heye sisê. Ti bi kîjan alî tê kişandin? Bi aliyê o x dabir. Yek du sisê. Mana tu tê vê de. Bala xwe bidênê. Tê kişandin bi vî alî. Yanî ez ana got min resimandiba ez ê wê wilo biresimînim. Ne wilo xwendekar bû. Lê cem min çi jî heye nîgetîf heye. Madam nîgetîf heye mana tu hevber heye li gorî tewareya x x dabir. Yani ez ê werim wê hevber bikim li gorî tewareya x x dabir mana tu ev şiklê me bingehî. Tamam xwendekarno li vê de madam hevber jî heye tê vê de ev şiklê vê grafîkê. Hat vê de. Hat kişandin, hat li vê de. Guhertina wê gometrî bi vî awayî ye. Mînak, dibê em xêzika grafîkî ji fonksiyona fx re yeksanî di do hevdanî nirxê mutlaq x. Ev gelkî xweş e. Di do hevdanî nirxê mutlaq x. Ne nefsa va şiklê me da. Wilo ya na. Ana ez ê werim. Di do fx mane heman xêzika grafîkî ya fx yeksanî nirxê mutlaq e. Wilo ya na, lê li vê de cem me berî nirxê mutlaq çi hatiye di do. Mana tu di do hevdanî. Teyb dema nirxê te yî mutlaq ji vî awayî bê fx yeksanî nirxê mutlaq ji x. Dema te f yek bir. Wilo ya na, ne nirxê mutlaq ji yekê re dîsa yek dibe. Dema f ye nîgetîf yek te bir. Ne derdikeve nirxê mutlaq ji nîgetîf yek dîsa yek e. Temam ev çû. Lê dema nefsa wê lê min di do danî. F x yeksanî di do nirxê mutlaq x. Min f yek bir. Wê demê newê me di do nirxê mutlaq ji yek. Nirxê mutlaq ji yek yek rê. Di do hevdanî yek derdikevê di do. F nîgetîf yek yeksanî di do hevdanî nirxê mutlaq ji nîgetîf yekê re. Dîsa yekê di do hevdanî yekê derdikevê di do. Yanî grafîka me tê dibê bi vî awayî. Ev ji xwe grafîka fonksiyona nirxê mutlaq. Mane me got hek eksatê min yek bê wayatê min yek bê. Hek eksatê min nîgetîf yek wayatê min dîsa yek didê. Newlo heval. Li vê de derket. Ev fonksiyona min î nirxê mutlaq a esasî ye. Lê madam di do hevdanî wê heyî mena tu bû eksatê min yek e wayatê min çi didê min? Di do didê min heva di do tê vê de. Havayî di do. Dema eksatê te nîgetîf yek bû çi da te? Di do da te. Havayî. Mena tu tê çi? Ahwil. Biborînin vê de gelkî nêzîkî wê ket. Bala xwe bidênê dîsa ji nefsa xalê derket. Dîsa ji nefsa xalê derketinin her du ji heman xalê derket lê li vê de eksatê wê dema nirxê mutlaq yeksanî eks bê Eksatê min yek bû wayatê min yek da min. Lê dema di do derket mana tu di do hevdanî nirxê min î mutleq. Eksatê min yek bê wayatê min çi didê min? Di do didê min. Wilo em digin dawiya waneya xwe me guhertinên gometrî fêm kirin. Kişandina wê li gorî asoyî û li gorî tîkî û ev jî fikrak nehbû dema hevdanî nirxê mutleq bê. Em bimînin bi kêf û xweşî heta waneya me bê.